Temaşevanên birêz vedigerin mijara xwe ew jî derbarê alozî û gurjiya ku li bajarê Der'ayê heye heta niha ew bajar dorpêçkiriye ji aliyê rejîma Esed û Mêlîsên bi ser ve. Her wiha mijara şewitandina termê girtiyan yên ku di zindanên rejîma Esed de hatine kuştin piştî kuştina wan girtiyan rejîma Esed termê wan dişewitîne bila van her du babetan gel mêvanê xwe birêz Hewas Egîd, Hevrêzkarê Ofîsa Peywendiyên Derve û yên Diplomasî yê Bereya Aştî û Azadiyê şirove bikim. Birêz Hewas hevdema te baş be. Di destpêkê de tu çawa li alozî û gurjiya ku niha li bajarê Der'ayê heye peyda ye, tu şirove dike, tu dinirxîne. Bi taybetî ku ev e çend heftîne û ev bajar, xelkên bajarê Der'ayê rastî birçîbûnê hatine ji ber dorpêça berdewam ji aliyê rejîma Esed û Meclîsê bi ser ve kerem bikin. Belê dem baş bêguman ne tiştekî nuh e li ser vê rejîmê. Ev rejîm berdewamî bi dehê salan e. Ew yek ji siyaseta wê diyar her wextî de siyaseta birçîbûnê ji ber çawanê xelkê bihêlê esîrê desthilata xwe yî çewt û şaş. Lê piştî şoreşê rewş hat guhertin. Yanî îro hinek qonaxên nuh pê re derbas bûn. Yek ji wan qonaxa bêguman ew mesela hinek lihevkirinê çi bin çavdêriya navdewletî de yan jî lihevkirinê navxweyî. Gelek wek dibêje nimûnên çêbûn û taybet bi serê wê de nimûna li Der'ayê de îzbat kir ew lihevkirinê xwecihî çareserkirina siyasî xwe re naênê. Her wiha çareserkirina xwecihî jî li her deverekî cuda cuda bi xwe re nayêne. Rewşa Sûrî a giştî bi hacetî çareserkirinek siyasî ye gor biryarên civaka navdewletî. Her wiha li aliyê dî de îzbat bû jî xelkên deverên cuda cuda li hundirê Sûrî de nema qebûl dikin desthilatek navendî wa rêve bibe û ew desthilat rewşa wa a rojane destdirêjiya tê de bike. Jê zêdetir ecindatên navdewletî ê derbas bûne li hundirê Sûriyê de û li wê deverê bi taybet hek em behsa Der'a dikin, milîşyatê girêdayî bi Îranê re bi xurtî li wê deverê de hene û bin navên hinek dezgehê rejîmê de jî dixwazin dest dayînin ser wa devera û her wiha dixwazin siyasetek taifî li hundirê wa devera de bike. Ji ber wê yekê jî wek ev rejîm çawa destpêka desthilata wê de siyaseta birçîbûnê, siyaseta tunekirinê, siyaseta eşkencê çi tiştên dijî mirovahiyê bi kar anîne ji ber tenê xelkê bêxê esîrê berjewendiyê xwe û desthilata xwe û qebûlkirina desthilata wî bi rengekî nerewa hemû tiştên karê pêk bîne û kar bîne pêk têne li hundirê wê deverê de. Lê bi gumana min de îro ez dibêjim a li Der'ayê û ji xeynî Der'ayê jî çêdibe bi hacete seknek cidî civaka navdewletî li ser bisekine ew Baş birêz em ê bên ser em ê bên ser vê ser vê xalê em ê bisekinin. Her li ser xirabûn û alozî û girjiya ku li Der'ayê Encumena Revenda Sûrî li Qeter wan jî daxuyaniyek di vê derbarê de belav kirin. Ev yek îdan û şermezar kirin û hişdarî derbarê guhertina demografiya Der'ayê jî dan. Bi narîna te yanî ev niha rejîma Esed hewla derxistina xelkên Efrînê dikin. Dixwazim destpêkê bizanibim ev di xelkê Efrînê ku Der'a bibûre ên ku werin derxistin ji bajarê wan wê berê wan bidine kuî derê û muadela siyasiya Der'ayê wê bi çi rengî be? Hevkêşa siyasiya Der'ayê. Piştî guhertina demografî eger çêbibe. Bi gumana min de ji berê hinek guhertinê demografî hatine kirin. Yanî ji berî niha hek hûn wek hûn dizanin yanî ew lihevkirina çêbû çêkirina firqa pênca feyleqê pênca li hundirê Der'ayê de destpêka wê de li bû bingeh hinek xelkên Der'ayê û her wiha hinek grûpên girêdayî bûn Cibhet Nesra jî ji Der'ayê derxistin û rêkirin bakurê Sûrî yanî ew yek ji beşê yek ji gava yekemîn a guhertina demografî heke em behsa rewşa Der'ayê dikin. Bêguman. Ev rejîm li Der'ayê, li derdora Şamê, li Hemsê, li gelek devera xwestiye gava û hewldana bike mesela derxistina xelkê deverê û rêkirina wa ji Bakurê Sûrî bi taybetî gelek deverên zêde netew li hundirê wê de heye. Çi heke em behsa Efrînê bikin wek deverek Kurdî Kurdistanî, mesela Raî wek deverek Tirkuman li hundirê wê de ne. Dixwaze li hundirê civaka civaka Sûrî a naskiriye pirnetew û pirol, dixwaze mesela netewî û olî wek çawa di destpêkê de ser şixulî, dixwaze navguhê hev bide û bêje wela şerê li hundirê Sûrî de ne dijî vê desthilatê ye, şerekî navxwe ye. Ji ber wextê rejîm xelkê mecbûr dike ji deverê xwe derkevin, berê wa dikeve deverê dî û her wiha li bin siha wekî dibêje çekdarî de yan grûpên çekdar de xelkê wê devera dî yan şer de xelkê deverê ê xwecih ji devera xwe çin deverekî dî û tên îstiğlalkirin, xelkekî beyanî tê ciyê wa digirê, ew dibe ciyê nekokiya navbêna netewên cida cida û her wiha olên cida cida li hundirê Sûrî de û bêguman ev hemû jî dikeve xizmeta rejîmê de ji ber rejîm tim û tim xwestiye xwe bidê naskirin. Birêz yanî em nikarin bêjin em nikarin bêjin ha ev milmilaniya ku li Der'ayê heye di navbera Rûsya û Îran de ye? Bi gumana min de na heta radeyekî Rûs ne gelkî razî ne ji tiştê Der'ayê heta dawiyê çêdibe ji ber Rûs yek ji wa kesê Çavdêrên ser peymana Der'ayê de bi gumana min de tê wê wartê bêguman nekokî li hevkirinek li navbêna Rûsa û Îraniya de heye ew jî piştgirtina vê rejîmê hevbend in li wê de. Lê li mesela deverên an herêmên bikarin desthilata xwe tê de jî zêde bikin û xurt bikin, Rûsa feyleqa 50 çêkiriye û dixwaze feyleqa 50 ji xeynî rejîmê Ew jî wekî dibêje alîgir be ji wê re. Lê bi eynî wext jî wek min gavê dî got, Îran jî hinek mîlîşiyatên pê ve girêdane ê beyanî ji derve hatî, her wiha hinek mîlîşiyatên teşîh jî li hundirê Sûrî de çêkirine û hinek dezgehên gerek li ser dewletê ve bê, lê ya îro li ser rejîmê ve bi wa jî wa mîlîşiyatê xwe çekê wa dezgeha li wa dike, bin siha firqa çara de dixwaze desthilata xwe xurt bike li hundirê wê deverê de. Bi gumana min de li Der'a de ne heta dawiyê Rûs û Îranî hev îtîfaq nabêna wa de heye. Lê bi eynî wext jî kerbûna beşên dî ê civaka navdewletî û bêdengiya wa ew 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 têlê bêhtir Îranî gavê zêde bavêjin. Bi hacete ne tenê rewşa Der'a bi gumana min de rewşa Sûrî giştî Gor biryarên civaka navdewletî ê derketine lê vegereke bi aliya pêkanîna va biryara werê kirin û her wiha fişar ser rejîmê werê kirin ser esasê çareserkirina siyasî biçê pêş. Yanî çonpêşa çareserkirina siyasî ew tinê têlê hêzên beyanî ê li hundirê Sûrî de ji Sûrî derkevin ji hemû devera her wiha mêlîşiyatên cuda cuda ê derbas bûne. Li Sûrî ew jî jê werin vekişandin û xelkên devera vegerin deverê xwe û xelkê beyanî nemînin deverên cuda cuda. Baş birêz di destpêka axaftina xwe de jî te behsa helwêsta em bêjin civaka navdewletî yan jî aliyên navdewletî kir. Yanî heta niha ne aliyên navdewletî, civaka navdewletî netewên yekgirtî heta niha bêdeng e em bêjin tu roleke wê Di çareserkirina rewşa Der'ayê de nîne. Yanî em dikarin bêjin di pêşerojê de di rojên bê de çi civaka navdewletî be û netewên yekgirtî be wê destwerdanê bikin ji bo dîtina çareseriyekê ji rewşa Der'a re? Bi gumana min de heta niha em em dikarin bêjin tenê daxuyanî hatine danîn. Yanî helwesta Fransiyê helwesta xwe diyar kiriye, Amerîkayê helwesta xwe diyar kiriye, hinek welatên Yekîtiya Ewropa helwesta xwe diyar kiriye. Lê gavên em bêjin pratîk hê tu gav nehatine avêtin. Û em hemî ji berê dizanin yanî heke mesela Der'a em behsê dikin ji berê Amerîkî heta radeyekî astek. Amerîkî li hundirê Der'a de bû, piştgirtina hinek grûpên çekdar li hundirê Der'a de dikirin, lê wextê hat û Amerîkiya xwe vekişand ji mesela Der'ayê de, hûn dizanin yanî xelkê Der'ayê jî bêçare bûn, nema karî xwe li ber topbarana Rûs û Îraniya û her wiha rejîmê bigire û mecbûr bûn beşek ji wa jî peymanek bi avakirina Firqa Feyleqê 50 hat kirin û beşek wa jî derxistin şindirê Der'a û rêkirin aliyê bakur. Ême baweriyê me de a herî giring a herî giring fişar werê kirin ser mesela pêşveçûna çareserkirina siyasî û her wiha avakirina xalên bingehîn ê baweriyê navêna beşên cida cida ê wekî dibêje hêzên siyasî an hêzên li hundirê Sûriya de îro cihê xwe. Birêz Ekîd, yanî tu pêşbînî dike ku di rojên bê de em bêjin çareseriyek navend, hel weset di navbera rejîma Esed û xelkê Der'ayê de were dîtin? Gumana min de çi çi tiştê yanî ev peyman û çareser peymanên xwecihî bê, çi peymanên çavdêriya navdewletî bê peyman demkî ne. Ew peyman nabin bingeh ji mesela peydakirina aramiyê li hundirê devera de. Ji ber her hêzek wextê xwe dibînê bênfirayîkî didê xwe. Piştî wê bênfirayiyê xwe xurt dikê, lingê xwe, ciyê xwe li ser erdê xurt dikê, dîsa divegerê şerekî dî nuh dikê ser esasê ê beramberî xwe nehêlê û tinê desthilata xwe bihêlê. Bi gumana min de çi li hevkirin jî werê wextê fişar nebin ser pêşveçûna çareserkirina siyasî li ser astê Sûrî giştî wê dîsanê demkî bê û hek em bêjin du heyva li hevkirin û sekinandina şerek û hîsar ser rakirin Der'a lê piştî du heyvê dî îhtîmala mezin e dîsa carek dî ew mesele vegerê. Ji ber yek xelkê wê deverê nema qebûl rejîmê qebûl dike bi rengê ji berê yek di du rejîm jî siyaseta wê diyar e tinê dixwaze xelkê bi hemû hemû rengên astengiya bide pêşiya xelkê ser esasê quweta çek. Baş birêz em bên ser babeta duwê jî ew jî şewitandina termê girtiyên ku di zindanên rejîma Esed de hatine kuştin ji aliyê rejîmê ve têne şewitandin. Yanî em bêjin eşkerekirina çarenivîsa girtiyan, girtiyên di zindanên rejîmê de yek ji doseyên sereke ne ji bo çareserkirina krîza Sûriyê. Niha hatiye eşkerekirin ku rejîm piştî ku girtî di zindanên wê de têne kuştin, têne şewitandin. Dixwazim şiroveya te li ser vê yekê bizanibim, armanc ji vê yekê çi ye? Kerem bike. Birêz Hewas. Diyar e peywendî li gel mêvanê min hat birîn. Birêz Hewas. Belê. Belê, belê, peywendî hat birîn zor spas ji bo mêvanê me birêz Hewas Egîd, hevrêzkarê Ofîsa Peywendiyên Derve û yên Diplomasî yê Bereya Aştî û Azadiyê îro tu mêvanê me bû zor spas.